Bi helkefta hatina cejna serê sala Êzîdî Çarşema Sor, Serok Barzanî peyameke pîrozbahiyê belav kir û tê de got bi tevaya karînên xwe ve ew piştevaniyê li daxwazên Kurdên Êzîdî dike. Di peyama pîrozbahiyê de Serok Barzanî got, Bi helkefta hatina cejna serê sala ola Êzîdî Çarşema Sor, gerimtirîn pîrozbahiyê a rastî tevaya xwişk û birayên Êzîdî li Kurdistanê û cîhanê dikim û hêviya bextewerî û kameraniyê bo wan dixwazim. Herwiha Serok Barzanî di peyama pîrozbahiyê de got ku di salên borî de xwişk û birayên Êzîdî bi sedema zulm û tawanên terorîst êş û azarên gelek dîtin ku weke wan êş û azaran nehatiye dîtin. Di vir de tekez dikim ku bi hemû karînekê piştevaniya daxwazên xwişk û birayên Êzîdî dikim û pêwîste tevaya aliyan alîkar bin ta ku bikaribin bi xwe biryarê li çarenivîs û pêşeroja xwe bidin û birînên xwe Sarêj bikin û dawî bi derbederî û nehametiyan were kirin. Herwiha Serok Barzanî got, Di vê boneyê de xwişk û birayên Êzîdî û tevaya pêkhateyên din piştrast dikim ku Kurdistan welatê pêkvejiyanê ye û divê ew ferhengê dewlemend û birayetî û tevayî berfirehtir bibe. Di dawî de Serok Barzanî got, Hêvîdar im hemû cejn û helkeftên Kurdên Êzîdî bi şadî û asûdeyî Werine birêkirin û bimînin di xêr û xweşiyê de. Şerfedîne dînê me ye şerfedîne.